Hezar jî jî topbaran jî hîtoy jî topbaran bû berî demekê jî baran bû berî saeteke du saeta jî va em sersala xwe jî dar dixin û em dibêjin em ti carî em ji bajarê xwe derakevin. Bajarê me ye, welatê me ye. Hocam, bak, acayip Wek em dizanin îro sala 2022 salak nû e. Me xwest em moralê zaroka hinkî bilind bikin ji ber ku derdora Tiltemir gelek êrîşên hovane tên. Em dixwazin zarokê me ji wî cewî ê ku hiznê derkevin me hinkî moralê wan bilind bikir. Me ji wan hedaya kerî babenewên hatî û gelek şahî xweş bûyê. Zarok kêfxweş bûne bi coş û heyecan zarok tevlî vê şahiyê bûne. Gelek kêfxweşî çêbûyî millet gelekî kêfxweş kir li ser vê pêşniyarê û em jî kêfxweş in ji ber ku zarokê me gelek astengî û êş kişandin em dixwazin ji wî cewê herbê derkevin. Daxwaza me û hêviya me ji bo sala nû sala 2022 sala serkeftin û azadiyê be. Hemû dewletên navnetewî bi taybet Erdoganê faşîst re dibêjin van êrîşê xwe li ser me bisekinîn, di van lîstokê xwe ti carî bi ser nakeve. Yê ku bi ser xwe bikeve û yê ku li ber xwe bide ew ê bi ser bikeve û bijî berxwedana miletên hêja û bijî berxwedan. Înşallah saya we hemî kêf û xweşî bin. Hemî kêf bin. Çepkê we, çepkê we. Însan tişkî tişkî mere tişkîne mere fêdê jê dike. Çi ye? Sildanê. Çepkekê jêre. Mere wê dişkîne û dixebîne welatê xwe. Ne werê mere fêdakê jê dike. Kî dizane çavê mêşa hingir çend in? Çepkekê jêr pênc. Çepkekê jêr.